Dayık buna Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bu yereki geleki giringej bu cihanij bu hemu insanan ev ve münasebeti İstanbul civine ve hatı ve pekatla ev jî tiştekî merva pê şad be gelek kevxaş bûmez civine ve kıymet bi kıymet û giranbaha İstanbul'ê gelek zamana nayê tiştêha nayê nekirinda ji ber vê yekê ez kesên ku eva pêkanîne pîroz dikim, saz kirine pîroz dikim. Zanin Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ji bo cîhanê serokê cihadê ye, serokê azadiyê ye, azadiya bindestan, azadiya belengazan, azadiya rebenan hemû evî rêv nîşan kiriye. Nîşanê me hemûya da gereke hem qedrû bizanbin, hem roja ji dayîkbûna wî, hem roja wefata wî, hem rêça wî, hem rêbaza wî gereke em bi her alî bizanibin da ku em jî layıqê wî bin di ser wê yekî ev pêkhateya hanê, ev civaka hanê tiştekî gelek mühim e yani. Van roja da tiştekî ku dilê me değişîne heye ew jî êrişa İsraîlê ya li ser Xezeyê ye qetliameke mezin pêktîne nêzîkî 40-50 insan şehîd bûne gelekî ji wana zarokin, gelekî ji wana jinin kesê ku şervan nebin hemûşka dikuje eva 50 insan kuştiye. Ber wê yekê ev roja ku Resul-i Ekrem em ji bîr tînin Xezeyê jî gere em ji bîr nekin. Xilaziya Xezeyê di şopandina rêya Resul-i Ekrem dane. İnşallah eva virab ve duayekî ji bo azadiya Xezeyê bo qehr û perîşanbûna zalim.